پشتی کو یاسای تایبەت بە پێواژووە چارەسەریە لە پارلەمانە تیرکی هاتە پەسەندکردن نهاتیە ئیدعاکردن کو ji bo bilezkirina pêvajoya çekdanînê û vegera endamên PKK rêberê PKK Abdullah Öcalan dê di demeke nêzik de bangewazeke nû bide. Yasaya bi navê bihêzkirina yekbûna civakî û hevgirtina neteweyî ji bo îmzayê pêşkêşî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan hatiye kirin. Piştî îmzaya Erdogan dê de rojnameya fermî de were belavkirin û dê bikeve warê cîbicêkirinê. Li gorî nûçeya rojnameya Tirkiye ya nêzîkî desthilatê. Armanc ev e ku amadekariyên teknîkî û yasayî hetanê destpêka cotmehê werin temamkirin. Ji bo cîbicîkirina yasayê şertê sereke ev e ku saziyên ewlehiyê piştras bikin ku PKK bi temamî çekên xwe danîne. Tê texmînkirin ku qonaxa piştraskirinê jî nêzîkî du mehan be. Di vê nûçeyê de hatiye îddiakirin ku ji bo pêvajoya çekdanînê bê pirsgirêk û bilez jî bi rêve biçe dê Abdullah Öcalan bangewazeke nû bide. Tê gotin ku Öcalan dê di peyama xwe da ji endamên PKK bixwaze ku hemû çekên xwe radestî cihên peywendîdar bikin û vegerin Tirkiye. Her wiha heman çavkaniyê diyarkiriye ku kadroyên rêveber û serkirdeyên PKK yên li Qendîlê jî amadekariyan dikin di nava çend rojan da di derbarê rewşa dawî ya şikewt û baragehên xwe daxuyaniyekê belav bikin.